Mamosta Ebdulhemîd Derwîş, Sekreterê Giştî yê Partiya Pêşverû ya Kurdên Sûriyeyê, tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, gelek spas ji te be. Mamosta Ebdulhemîd, berî her tiştî em te pîroz dikin, berî demekê xeberek nexweş derket, va em zendî dengê te dibihîzin. Elhemdulillah baş im. Ew min xwezî ew hinek biraderê me ê Kurd neelîmîna van propagandê pîs û xerab. Tiştê baş be dêla wê tiştê baş bielimiyana, tiştê siyasî bielimiyana, tiştê rewşenbîrî bielimiyana, tiştê ragihandin bielimiyana ne tiştê mirinê û xerabiyê bielimiyana. Mixabin awayî ez çi bikim ewa bi dehê cara ev propagande derketiye bêfayî. Baş e mamoste Ebdulhemîd Derwîş. Îro em dibînin rewş di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de hinkî tûj dibe, dijwar dibe. Di nerîna we de ev ne amadekariyek ji hêla Tirkiyê yan ji hêla civata navnetewî ji bo ku yanî raya giştî amade bikin ku şerek yan jî destêwerdanek leşkerî di hundir Sûriyeyê. Dîtina me wek hizb xuya ye, raya me wek hizb xuya ye roja roj di heya îro. Em xwediyê wê rayê ne ku li Sûriye bi aşt çareser bibe wed'ê Sûriye, duruma Sûriye bi aştiyê çareser bibe. Û bi baweriya me de ev tiştê anha îro dibin Şerek îro dibe şerekî gelekî xerab e û Sûriye diêşîne miletê Sûriye ber bi tehlûkeyê ber bi mirinê dajo ne ber bi jiyanê dajo. Xwezî me karîbaya bi hev re temamê hêzên dinyayê ê dewlet navdewletî wek nav lê dikin bi kurdî ê ehzaba ê opozisyonê ê hikûm ê giş bi hevdû re me karîbaya Ev mesele çareser bikira ev şer di nav xwe de bida sekinandin. Mamoste, yanî mana wê hûn hînekê dibînin derfetin û diyalog bi hikûmetê re bê kirin, bi hikûmeta îro re? Em dibînin ne diyalog bi hikûmetê re, hikûmet rê bide. Hikûmet rê bide xelkê ge ew metalîbê xelkê bi cî bê. Yanî roja roj divê em vê meselê bi însaf bibêjin. Xelkê şer nexwest. Xelkê Sûriyê di nav wan de Kurd me şer nexwest. Me xwestî islahat bibin. Lê ez bi wijdanê xwe bibêjim hikûmetê nexwest. Hikûmetê nexwestî islahat bibin. Hikûmetê berê xelkê dayî şer û dayî ber bi xerabiyê de. Mixabin roja roj de me bi devê ji wan re got yanî bi dîtî jî Ez şexsî em wan re civiya min ji wan re got, vê meseleyê najon ber bi ber bi şerekî de ber bi xerabiyê de. Li raya xelkê ku darî bikin heqê xelkê heye bêjin islah û demokratiyet ji ber ku ev 50 salê xelkê di bin dest zordestiyê de di bin muxaberata de muxaberatê gi şerefa xelkê anîn qurişekî bira întîha bibe. Me'el esef li xelkê gudarî nekirin heya îro gihaşt. Vê derê ji aliyê din jî divê tu bizanibi xelkê şerxwaz gelek hene. Ne yanî ne wilo hema giş evê gi gi dibêjin em muarid in giş wilo însanê paqij in û baş in. Di nav wan jî de xerab hene. Nirxdana we mumkin e şerek di orta Tirkiye û Sûriyeyê de li dar keve? Bawer nakim wilo zû bi zû şer li dar keve. Lê divê me re hesaba jî jêr bike yanî şerê gi li dar keve wê şerekî gelkî xerab be. Wê Rojhilata Navîn Gişî tê ber xwe wê pîs armancê xerab jê derkevin, ehdafê xerab jê derkevin. Mamoste, gelek penaberên Kurd li Herêma Kurdistanê hene. Ji xeyrî Kurda penaberên Sûrî jî li Herêma Kurdistanê hene? Kêm, gelekî kêm. Ez karim bibêjin tune in, yanî di hedekî de yê edem de, yanî tune in. Baş e, kî alîkariya penaberên Kurd dike? Ji xeyrî Herêma Kurdistanê hikûmet, yanî tu Rêxistinên navdewletî tu kesek nake? Ez raya xwe gelek vekirî ji te bibêjim, ne bi lef û dewerana wek bi erebî dibêjin, Herêmê Kurdistanê jî baş alîkariya wan nake û ji xwe ji derve kes tune yî. Baş e, sedem çi yek alîkariya wan nake? Biraraya min baş, biraraya min bibihîzin her du alî jî li Silêmaniyê jî û li Hewlêrê jî alîkariya Kurdan nekin. Sedem çi ne yanî? Ji bo çi? Wek Kurdên Sûriyê alîkariya wan kir, alîkariya Tirka kir, alîkariya Kurdê Kurdistanê gişî kirine me'el esef. Kurdê Sûriye wilo li wan venegeriya ew ne. Ez dixwazim nas bikim sedem çi ne, çima ew alîkariya pêwîst bi wan nayê kirin? Ez nizanim, ez nizanim ew ya ne ji min bipirse, tu karibi ji wan bipirse baş e. Nekirin ez nizanim, gerek kiribana ew jî heq ez karim bibêjim wilo gerek kiribana bes çima nekirine Ew divê tu ji wan bibe. Hûn wek yanî berpirsê partiyeke siyasî û endamê Civata Niştimanî ya Kurdên Sûriyeyê, li wê derê têkiliyê we bi heme aliya re hene. Hûn vê pirsê bilind nakin yanî li ser mistewa. Bi Xwedê me bi gotiye, me gelek cara gotiye me wechen lî wece, rû bi rû. Me ji wan re got. Belkî te bihîstibe min di televîzyona Yekîtiyê de gotiye, gelê Kurdistan di min got yanî keskî alî me nekir. Xelkê Kurdistana Sûriyê hatin vê de em li Tirkiye bana wê ew alîkarî baştir baya. Em li Urdun bana belkî ew alîkarî baştir baya. Libnanê ba belkî baştir baya. Ê me hatin welatekî xwe, welatê Kurdistanê me digot wê baştir yarmetiya me bibe. Mixabin ew yarmetiya ku me çavnî. Kurdistana Sûriyê desteya bilind hatî ragihandin di navbera Civata Niştimanî ya Kurdên Sûriyê û Meclisa Rojavayê. Milet gazina dike ku evê desteyê tu armancê ku rêkeftina Hewlêrê de hatibûn destnîşakirin cî bi cî neke. Ka hûn pêşeroja vê desteyê çawa dinirxîn? Xwedê pêşeroja wê ne baş e. Ji ber ku mexabin yanî ev desteya bilind jî tiştek nekiriye heyana. Yanî ne bi temamî bi hevdû re dixebitin, ne bi îxlas bi hevdû re dixebitin û îxlas di wê meseleyê de tune ye. Yanî ew tiştekî dibin anha. Ez karim bibêjim delîlik naxwazin ew îtîfaqa gel Hewlêr çêbû her serî. Ya na ew esalîbê gi anha dibin, ev munaweratê gi dibin, ev tiştê nexweş gi dibin. Dîsa ew gaye jê hedef jê ew gi îtîfaqiya Hewlêr neçi serî xerab. Baş e, ev munawerat, ev tiştê xerabî ku dibin, yanî tu nikari ji me re hinkî qal bîna. Te me efû bike, ez naxwazim têkevim nav mesaila. Têkevim nav wê ne xweş bibe, wê ne ez naxwazim têkevim nav bê bi ku dere, desteya mezin bi ku dere, kongra wetenî bi ku dere, meclisa wetenî bi ku dere, ez naxwazim wê bibêjim. Eh. Ya ez hêvî dikim tu me efû. Mamoste pirs berê Sûriye. Wellahî berê Sûriye ez çiqas baş bibêjim ber bi tariyê der. Baş e gava ku ev tarî ew ê li tevaya Sûriye bela bibe. Kurd ew ê rewşa wan çawa be? Ew ê helwesta wan çawa be? Kurd jî perçak ji xelkê Sûriye ne. Kurd ne perçakî dûr in, ne perçakî xerîb in ji xwediyê Sûriye ne û perçak ji Sûriye ne. Ev tarî wê wan jî şemil bike. Wê rokayê ser wan jî bide girtin. Wê ew jî têkevin ber wê êşê û wê nexweşî. Yanî min tiştê fehm kir tu çareseriyê siyasî di pêşeroja nêzîk de nabîne ji Sûriyê re. Ez dibîn, ez dibêjim divê em cuhdê xwe bikin. Çilo bi em siyasî vê meseleyê çareser bikin baştir e ji eskerî. Eskerî çareser nabe. Bila kes dilê xwe xweş neke. Ne hikûm kare çareser bike, ne opozîsyon kare çareser bike. Ber bi nexweşiyê wê bêtir here. Wê destê xerab bêtir têkevin Sûriyê. Çi yekî xerab li vê dinyayê heye, heşîş, heşîşfiroş, irhab, qatil kare destê xwe têxe nav Sûriyê li viya li ya li wiya û ji vî şerî ber bi nexweşiyê û ber bi dewamê baş bû. Ê baş e, yanî şert û mercê çareseriyên siyasî hene. Yanî îro em dibînin li Sûriye ev şert û merc qet peyda nabin. Ka ew ê çawa dêmek. Lê em bişuxulin peyda kin. Em çawa bikin? Em bişuxulin em wî şert û wî mercî peyda kin. Yana ji xwe peyda nabe. Her derê her destê xerab ber bi Sûriye ber bi xerabiyê da. Ew êk ber bi xerabiyê da jo gayatê wan hene, cindê wan hene wek bi erebî dibêjin dewletên destê wan li paş wan e. Di mentîqê de ji dervî mentîqê ê me ji me xwediyê Sûriye ji me tê xwestin. Em wî welatî biparêzin ji xerabiyê, em wî welatî biparêzin ji nexweşiyê, bi qasî ji me bê. Ew ji destê me çi derdikeve em wê bikin. Zor spas Mamosta Ebdulhemîd Derwîş, Sekreterê Giştî yê Partiya Pêşverûya Kurdên Sûriyê û em hêviya tenduristiyek baş û serkeftinê ji we dikin. Zor spas ji we re dengê Rûsya bi Kurdî. Ez jî hêviya serketinê ji we re dikim, hêviya pêşveçûnek baş.